Sedat'la. Avê me Fethiye, ez xelkê Tatwanê ne. Ev e 25 roje em Sêbînê rêva tem heya me re Tatwanê. Özellikle miletê gunda me re zehf zorlixê dedixîne. Miletê gunda rê nade me. Eskeriya xwe qet rê nade. Eskeriya me kî dê digê me re ceza dibire, me re sorinê dedixîne. Wekî dî miletê gunda jî zêde zorlixê dedixîne. İllahî bêjî cad em dikeve ser cadê heywanê me pêva peyşan dibe. Heywanê me nika ser cadê we ji ereba dera. Wekî dî zozana jî hê îsal zûye wir da îmkan nema em vêca îsal mecbûr bû em zû hatin. Û wekî dî milet zêde me me re zorlixê dixin. Em dixwazin miletê gunda daha alîkariyê bide me. Miletê gunda daha me re baş e. Daha ew jî miletiyê me ne. Yani em tev jî Kurd in. Elekê miletê gund daha îwerê bide me, alîkariyê bide me, rê bide me û arê me bike û xeberê eskeriyayê neke. Gerekê xwe navê bi wextê eskeriyayê. Xwe wextê eskeriyayê qet tune.